Serokê Perlemanê Lubnanê Nebîh Berrî ragihand ku pêwîstiya Libnan bi hemahengiyê li gel Sûriyê heye û banga lidarxistina civînekê kir eger hikûmet nehat pêkanîn. Derbarê redkirina Serokê Hikûmeta Libnanê Se'ed El Herîrî ji vegera peywendiyan bi Sûriyê re Nebîh Berrî got, Ev yek nayê qebûlkirin û peywendiyên diplomasî di navbera her du welatan de heye, her wiha encûmeneke bilind Libnanî-Sûrî jî heye. Berrî her wiha tekez kir ku hemahengî di navbera her du aliyan de giring e, bi taybet derbarê vegera penaberên Sûrî ji bo welatê xwe, ku bi gotina wî bê hemahengiyê gelek tişt hene bi dest nakevin û diyar kir ku ev hemahengî di hemû waran de giring e. Axaftinên Berrî tên di demekê de ku fişarên mezin tên bikaranîn ji bo rêgiriyê ji pêkanîna hikûmeta Libnanî bi serokatiya Se'ed El Herîrî yê ku vegera peywendiyan bi Sûriyê re red dike. Her li gorî zanyariyan ku Hizbullah ew e ya ku fişarê dike ji ber ku hîn El Herîrî razî nebûye bi daxwaza Hizbullah bi vegerandina peywendiyan bi hikûmeta Sûriyê re. Beriya niha Serokê Hikûmeta Libnanê vegera peywendiyan di navbera Libnan û rejîma Esed de red kiribû û gotibû, Eger pêkanîna hikûmeta Libnanî bi vegera peywendiyan ve girêdayî be, baştir e ew hikûmet neyê pêkanîn. Se'ed El Herîrî Serokê Hikûmeta Libnanê di lêdwaneke rojnamevanî de ragihandibû ku pêwîst nake gotûbêjî li ser vegera peywendiyan li gel rejîma Esed were kirin, ji ber ku ev babet bi dawî hatiye. Her wiha El Herîrî da zanîn ku gelek alî dibêjin ku pêkanîna hikûmeta Lubnanê bi vegera peywendiyan li gel rejîma Esed girêdayî ye, lê baştir e hikûmet neyê pêkanîn ji vegera peywendiyan.